Birêz hevseroka taxa Encumena Taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê yên Helebê Birêz Hêvîn Silêman vê bi me re be. Evîn xanim dem baş kam bizanibin niha rewş çawa ye li van taxan? Bi rastî rewşa taxê niha êrişekî pir bû bi ser taxê tê meşandin lê ji duh de şer ne rewastiye. Bi sîlehên giran, topên giran bi ser taxê de tên, miletê sivîl tê hedefgirtin. Heta niha di encamê ev êrişê ku tê çêkirin 45 birîndar yanî heta vê deqê hatiye çêkirin û jê pênc jî şehîd ketine. Her wiha zêdetir dibe ji ber her topbaran tê yanê sivîla digê hedef. Ji bo wê jî yanê rewşekî pir xirab tê jiyankirin alî însanî de yanê bi rastî ev fesîleyên ku êrişî derdorî taxa Şêx Masûd û giştî dikin yanê bi şeklekî eşwaî topbaranekî bi sîlehên çekên giran êriş dikin. Her wiha balafirên vê mirovî digerînin. Her wiha yanê bêtir yanê êrişikî yanê di astikî herî jûr de dixebitînin û li hember vê medenî ê yanê gelê sivîl ê ku di hundir taxê de dikin hedef ji bo vê taxê vala bikin û her wiha siyasetê dûrpêçê ku çar mehene dewam dike ya giran kirine. Ew jî siyasetekî yanê valakirina taxê û her wiha êrişê ku carekî din îro jî didewime yanê gorî ku agahiyê ku me yanê ragihandin duh demê saetên nîvê şevê de ku agirbestik were îlankirin lê ema mixabin ev agirbest yanê nerawestî ev êriş newrawastiye. Heta niha topbaran tên dewamkirin li ser taxê rewş pir xerab e yanê ji bo Niha topbaran tenê li ser taxa Şêx Meqsûd heye yan li ser taxên din jî heye Hevîn xanim? Li ser hemî taxê heye. Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê topbaran dibe, taxê Benîzê topbaran dibe her wiha bi şeklekî eşwaî ji ber hemû derdorê taxê bi çekên giran yanê Yanê bi cih kirine û hemû derdorî taxê ji hemû aliya da dûrpêç kirine û êriş dikin şeklekî eşwaî yanê davêjin hundirî taxê ji bo wê jî yanê ev yanê ne sîstemekî li gorî şer e ev fesîleyên ku vê serûber yanê ev çete ne fesîle ne wekû yanê vê serûber liv û tevgerê xwe yanê dimeşînin. Lê li hemberî wê jî hikûmeta Şamê bêdeng e. Ma ev fesîle ma girêdayî artêşa Wezareta Dîfa'ê ya hikûmeta Şamê ya demkî ye. Ew jî yanê şirîkê vê êrişê ne. Ji ber wê jî yanê ev çeteyên bi navê Hemzet û Emşet û Murad Zingî yanê bi rastî tewcîhetên xwe rasterast ji wezareta xwe digirin, rasterast ji dewleta Tirk digirin û êrişî vê taxê dikin, alî siyasî de dixwazin zextikê bidin çêkirin, her wiha lihevkirina û hev peymana dihê azarê ku vê rojna de dixebitê yanê lihevkirinik were çêkirin aliyê mufewadata de dixwazin vê xira bikin û aloziya Sûriyê kûrtir bikin, şerxeke di navberî pêkhateyên Sûriyê de bide çêkirin. Yanê bi rastî rewşên taxên Eşrefiye û Şêx Masûd û Benîzêd rewşekî karîsî ye, însanî ye. Her wiha serma, qeza, birçîbûn, her wiha êrişekî pir hûv li ser taxê tê meşandin. Yanê mudexelekî bi lez tê çêkirin. Em bi hêvî ne. Yanê miletê me li çar parça Kurdistanê, miletê me li Ewropa, miletê me her kesî ku aşitîxwaz, demokratîxwaz têkeve liv û tevgerê li hemberî ev fesîle, ev êrişê ku tê çêkirin bibin bersîv. Her wiha em ji yanê yanê em bibên ev hêzên me'nî, ev kesên ku me'nî, hêzên koalîsyonê, hêzên Em bibên ya Amerîkî ê ku di siyaseta Sûriyê de destê xwe hene bi rêva dibin û dimeşînin û piştgiriya ji bo vê yanê gavên hevpeymanê bi ser kevin yanê heta niha her kes bêdeng e yanê bazarê li ser xwîna medeniya dikin. Ji ber wê Hevîn xanim niha niha qet danûstandineke ve ge aliyê Şamê tune ye bixwazin midaxeleyekê bikin şer rawestînin qet niha gotinek di navbera we û desthilata Şamê de heye yan tune? Bi rastî yanê hinek agahî hene ku danûstandin hene ku ji bo ev şer bira yanê were rawestandin ev hê êrişê hovene yanê bidin sekinandin. Me got di nîvê şevê de hidnek yanê hate îlankirin yanê agirbest lê ema ev fesîle vê hidnê yanê îltîzam nakin yanê êrişê xwe dewam dikin. Ji ber wê jî yanê ev hidne jî bêmane ye. Lê ema wekû agahiyên hene yanê bi hikûmeta Şamê re yanê têkilî hene yanê îtîsal hene hevpeyvîn hene ji bo ev şer yanê negîne astikî zêdetir yanê xerabtir û hîn zêdetir bibe li ser taxê ji ber bi rastî rewş karîse ye yanê mudexelekî bilez tê xwestin ji bo ev şer were rawestandin yanê sivîlên ku tên kuştin vê sûc yanê bi rastî karîse ye yanê em dixwazin yanê banga me Baş e. hemû Kî kî yanê dikare vî şerî ragire? Yanî aliyê ku vî şerî rawestîne kî ye? Daxwaza we ji kê ye raste rast? Yanê ji bo civaka navnetewî, ji bo hêzên koalîsyonê, hêzên tehelûfê ê ku destê xwe siyaseta Sûriyeyê de ku bi rê ve dibin, yanê ev piştgiriya vê miletê sivîl yanê bikin û şer rawestînin. Yanê zextikê bidin ser hikûmeta Şamê, hêzên Emrîkî zextikê bidin ser hikûmeta Şamê, ser dewleta Tirkî zextikê bidin ser. Yanê em bi hêvî ne Serok Niçîrvan Barazanî, Serok Birêz Mesûd Barazanî her kes di aliyê xwe de mudexele bike ji ber ev qirkirin qurkirinekî li ser Kurda tê çêkirin. Yanê ti ferq û cudayî tune ye çi Kurdê Rojava dibe, Başûr dibe, Bakur dibe li her derekê Kurd tên qirkirin. Yanê em bi hêvî ne yanê her kes ji bo berpirsiyariyê xwe erkê xwe yî netewî rabe û vê şerî bidin sekinandin zextik were çêkirin li ser Hikûmeta Şamê li ser dewleta Tirk êdî gavên aşîtiyê bi hev re were avêtin, bi diyalog were çareserkirin, ev şer yanê nakeve xizmetî ti aliya, ji bo wê jî yanê diyalog çareserî ye, ji bo wê jî em bi hêvî ne her kes bi lez mudexele bike vê êrişê bidê sekinandin, ji ber bi rastî karîsekî pir mezin însanî kuştin, zarok, jin yanê her kesekî di vê taxê de jiyan dike topên çeta. Ferq û cudayê nakin. Miletê Ereb di vi derê de, ê Kurd di vi derê de, Xiristiyan di vi derê de her kes yanê dibe hedefê tûpên dijminê me, neyarên me. Ji bo wê jî em bi hêvî ne yan bi lez mudexele were çêkirin, ev yanê şer were westandin. Ma taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du taxinî biçûk ne, ma ne vê hemû tûpên xwe yî giran hanîne, ma li hember çi dewletê disekinin, ma li hember Çi yanê artêşê sekinîne yanê di sûcên şer de nabe ev topên giran yanê sûcên şer ne ku li hember sivîla sîlehên giran yanê werin bikaranîn. Hevîn xanım, we raste rast û peywendiyek bi Serok Barzanî û Serok Neçîrvan Barzanî re kiriye nekiriye ji ber ku daxwaza we zêdetir ji wan bû. Bi rastî em wekû Rêveberiya Gelê Şêx yanê Taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi riyê ekrana we dengê xwe em digînin we dengê xwe digînin her kesekî yanê ku vê bi erkê xwe û berpirsyarê ya netewî rabe ku vê şera werê sekinandin û hêviyê me mezin e em wekû Kurd li ku derê bin êşa me yek e zehmetiya me yek e doza me yek e ji bo wê jî em bi hêvî ne ku dengê me bigîne her kesî. Ji xwe rêvebera asayişa navxwe ya taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê got me ferman daye li ku derê agir bêt, çek bên û top bên yekser hêzên me bersivê bidin. Niha bersiva hêzên we çawa ye? Heye ya tune? Bi rastî yanê piştî agirbest jî hate îlankirin yanê yanê ku şer were sekinandin êdî nesekinî yanê êriş bi topên giran tên li ser taxê balafirên vê mirovî digerin li ser taxê ji ber wê jî asayîşa me hêza me yî ewlehiya hundirîn mecbûr dibe bersîfê bide ku welatiyên ku sivîl biparêzê ser wê Esasa ku erka xwe yanê parastina rewa bersîf tê dayîn yanê ji bo wê jî yanê mecbûr dibe bersîfê bide. Ji ber em dibên ev şerê ku heye îstînzaf e yanê nakeve ti bercewendiyên ti aliya. Lê ema ew zextikî siyasî li ser me didin çêkirin, ji ber êdî doza kurdî îro di cîhanê de tê nîqaşkirin, li ser masa tê nîqaşkirin, dixwazin vê taxê alî siyasî de bişkînin, îrada vê gelî bişkînin, yanê her wiha qetil'amikê li ser vê taxê bidin çêkirin, gelê vê taxê bidin çêkirin. Ji bo wê jî em mecbûriyetê parastina xwe ne ku em bersîfê bidin. Hevserokên we yên giştî weke Îlam Ehmed yan heta General Mezlûm Ebdî ji bo we rênimayiyek hebûye ji we re tiştek gotinekan çi bikin çi nekin? Bi rastî yanê her kes di liv û tevgerê de ye yanê wekû agahiyên tên yanê bi rastî yanê Yanê her kesik di liv û tevgerê de ye ji bo vê agirbestê yanê ev şerê ku li ser taxê were sekinandin yanê ji binî de yanê ji kokê de were çareserkirin ne tenê agirbest were îlankirin yanê çend saeta ew çend roja ku ev şer were se ev çareserîkî bingehî gerek e ku ev şer bi tevahî were sekinandin di Sûriyê de yanê êdî pêkhateyên Sûriyê Yanê êdî bes e di şer re 14 sal 15 sal zêdetir yanê jiyan dikin wekû Kurd em jî di nav de yanê vê êrişê li wekû Şêx Mesûd û Eşrefiyê jî em jî jiyan dikin vê êrişê ku 14 sal bi ser me de tê ev her kes di liv û tevgerê de ne ji bo Hêzên koalîsyonê, hêzên Emrîkî, hêzên ku di nava siyasetê Sûriyê de ciyê xwe digirin bi rêva dibin yanê di nava liv û tevgerê de ne. Yanê di astê jûr de liv û tevgerek heye ku ji bo ev bingehî were çareserkirin. Li gorî siyaseta niha ê ku Sûriyê de tê meşandin bi rastî yanê ev êriş yanê şerxekê di nav pêkhateyên Sûriyê de çêdike yanê ev qetil'amê ku tê çêkirin li ser taîfa li ser nasname li ser yanê nekeve.